Teşkilatı Çaldıran Savaşı'ndan sonra Ha, önce kim olduğunu söyle teyze. Ha, benim adım Safiye. Soyadı. Soyadım Güçlü. Haymana Yeşilköy'ünde doğdum. Haymana Yenici köyüne, Altınpınar köyüne gelin geldim. 1977'de gelin oldum. Bir ay kayınbabamgilde durdum. 70 yani 10. ayın 16'sında gelin oldum. 11. ayın 6'sından Danimarka'ya işçi olarak geldim beyimde. 77'den beri burada oturuyorum. Dört çocuğum vardır Allah'a şükür. Üç kızım bir oğlum var. İki kızım evli, oğlum evli. Bir kızım var o da okuyor. Çocuklarım da hep okudu Allah'a şükür. Onlar da gelecekleri güzeldir inşallah. Ben de güzel yani hayatım da güzel geçti burada. Hep iş yani çalışmayla. İstiyorsan Kırmancı Türkçe söyleyeyim çünkü sen Allah'da kitabını. Kırmancı yazıyorum. Kırmancı yazmıştı ki. Mesela Kırmancı tarodaydı. Are, tabii şey bu Kırmancı zamanı değişik. Elhamdülillah beynimi sev denkini şehve. Açık vaktim semeli İsveç mamiş. İsveç'e hükür. Ve sefer ezatım Danimarka. Hani Danimarka tam pırnaç. En zamanı Danimarka hükür. Ve der çend sal tercüman olarak çumatın, doktora, milleta. Yani قل ماجور ننiştim. Elhamdülillah çok şükür. Kapsarıma genişe. Hem şeyhe mal dikir. Şükür kır ki hacgi elhamdülillah yetiştirmiş kir. Bu haygendi hatta nihari çalışmış diyor. Mesela 3 sale hem iş kadınıyım hem ev kadınıyım. Ve insan که خواست elhamdülillah megi becar ki. 3 sale rahatsızlığı min heye. Malım. Başka jî me Xwedê kabul kir. Yani din olarak da vazife xecikî kir. Me çi hecê xeq kir. Allah kabul kir. Me xeşî dikîn. Mesela ahiret dünya hev götürmeye gayret dikin bakalım. Başkalarda kısaca özetlemiş kirimne. O naci ejver tabi emi beri televizyon tırnav. Radyo tırnav. Mezine me ijmera mezina رو تنشتی کلاما دگوتن. بازه کلاما دلا دگوتن. بازه کلام شینی دگوتن. همه شیخ بزنی tabi ای کرمانجی جی دزانم ای زمان خشی دزانم یعنی. tabi یکی که او درنه ما پر بو. Zaten asıl cismi me pırşoreya. آنکی من ای پرشوره. ناف چیه؟ ناف رحکو رحو. رحو که؟ آره نه ایشار ایراد گوت رحو مال عثمان مال حجکی. آره ابو از نینی آنکی دایکی دایکی من اجنو خزایده زایده مال محب ایراد گوتن. دایکی من زوره اجده اینی پیرات زوره مال حج عثمان. از خیادیشی مال بابان من را داده مال مامر. مال مامر جیبن حاصل مزنن تا عراق ایران عراق سلیمانیتی. از سلیمانیاتی عراق سلیمانیاتی. 1437 آتنه. هاتنه که؟ هاتنه به حیمنه. سینانه. نه direkt hatın Bingolê. Bingolê doğyazê doğyê geçmiş yine bûne derbas de Aksarayê. Li Aksarayê jî xweş hatine heymana û İlk olarak Kırmancı olarak, halkı Kırmancı olarak Şeyh Hüsnî me hatiye. Pêş gî, pêş ew Kırmanca, pêş bûnsız dê pêş yeni cobe, pêş çi qase Kırmancı halkaya li vê derê. Çünkü vana pır akıcı bûne. Azê Anqarê, azê Heymenê. Li kijan salê hatine? 1400. 1400. 437. Vê zamanê hatine. Vanangî eşîret yani bêlim bêlim bûye. Va eşîretê xey navxe Şeyh Hüseyin bûye. Şeyh Hüseyin vanan dağıtmış kiriye. Her kabile doya derekek. Na Xwedê zinda tu bûyînî gundê zê pê ratwên yê düzliğe. Yê jî sire sire yanî tu dizanî kî qebîle qebîle ji hev ayrılmış bûne. Na qebîle gundê Saza Derg heye sace axa lê top dûyan. Lê re tên Saza Xesî axa li vê derê top dûne. Gundê Dîqulê yanî malê bavanê me pê re tên Dîqilê. Dîqilê jî dîk bûne yan li ser xwe bûne tu tişt qebûl nekine dîk zemaneke hatine gotine berê Osmanliyê perê hîn top dikirine vêrgî mêrgî top dikirine. Wa raserê din gotiye em tu tiştek nadî min mêrik hatiye gotiye bî ademar gotiye hem dîk dir hem de qule rengin de yanî çîle tu zanî li ser vê ha gotiye o dîk qule koyî o dîk qule koyî no gundê me dîk qulê ma ye dîk qulê pê re tê bizim yanî torinê heye bostanî heye ferengî li ser ye bace hesar e bal telîne te tu were di arê de çike gundê tirka jî tê de henin tota heye arêkirina to toxêkirina asê metra Xwezê din jî birûmsiz e. Tu birûmsizî eynî du gundê me Şêxbizînê ye. Şêxbizînê me li dor Heymenê 37 gund in. Dor Heymenê, dor Qulo jî heye pêşeş gundê me li erdê Qulo henin. Yani Heymen eşîretî mezin e. Em ê dî hevdin nas dikin. Zemanê berê şînik biyo, şayînik biyo, gunda ew gundana çikî ji hev qopmîş bûne ya tu asla hîn îtibar xwe ji hevdin nebirîne. Niha li danî merqe zik mêzkeke çend malê me heye em ê gî hevdin nas dikîn. Tu em ê hîn hîn eynî semiyatê me mîna semiyatê berê ye. Ke çend malê Şêxbizinî yanî Heymene cîwarî ke li vê derê em ê gî hevdin nas dikîn. Kurkê me jî gî hevdin nas dikin. Mezinê me jî 40 sal e li vê melmeketê em 40 sal e eynî bi dawetê me jî bi hev re ye, şînê me jî bi hev re ye, şayînê me jî bi hev re ye. Tu asla qopixarê me de neketiye. Ke çend gundan herekî ayrî ayrî gundîn ama de tu were sankî em ê helqekî mîllet dikin yanî. Veng semiyatê me tu qopmîş newîye. Na tu kê pirskî na heymeneke kê li vir e tu pirskî em kê hevdin nas dikî. Em kê jî balê hevîn elhamdülillah tu tişt tu sorumek tu tartışmek tu zerre misqala arê me de derbas jî newîye yanî. Adetê me helqê me eynî mîna berê 100 sal ber vêke çin bû eynî ew bîçî maye. Tu ne gêmê xwe bozmîş bû ne li gund. Tu herî gunda mêskî ke berê ke çin bûye 100 sal ber vê eynî ew bîçî me dewam dike. Bi pezê xane, bi mangê xane, bi îşê xane, bi bostanê xane, bi baxê xane, bi baxçê xane. Me Türkiye xwe tarinkî pirê xwe gî li Anqarê. Anqara here nîvî Anqara gî mîletê me tê danin. Gê bi malin, gê bi milkin, eynî li gund jî mal milkê xwe henin. Pir li Ewropayê tu mîna azê Qonyê, tu mîna azê Yenico be, Kutugî be, Kelesen be, Qonya terefê pirê giyatin Ewropa. Gê li vir in. Ê me ke dehe aîlerin ji 20 aîle belkî yek li vir heye. Mêsk ez bi xey gendî dew pênc xwang birangê min henin. Li ez tek tenê li vir im. Ê dinê şükür gê li gundin, gê bi malin, gê bi milkin, gê bi hesan, gê bi îş gücê xenin. Tu kesk me li Ewropa pir tune, tu heves li Ewropa nekirin yani. Ez jî xwe hê min ê ji qederê min li vir vebû, evlenmiş bûm gî ez hatim vir. Yoksa tu em ê rayîn herin li Ewropayê çîn pir hatin vir xal malê me meriyê me hatin tu daymiş newin. Cihiştin em li vir çaşim cemerî me melmeketê xwe ew erdê me terlê xwe gî sûlînin. Gî avin ji xwe re pencerê xwe ekmîş dikin, fasulê xwe ekmîş dikin. Êkî xwendine kê kurkê xwe bûye doktor, kê bûye avqat, kê bûye savcı, kê bûye hakî, kê li eskeriyê nin. Yani gê xwendin. Qedan xwendinê. Xwe vê biçimê işte. Hal merikî ke ma tu vir.